Karê te dikir û şinka ji derveyî hunerî karê te dikir û te tatî te ew pare da yê CDya xwe an albûma xwe an strana xwe. Ma huner an stran hosa dê bi hêz kevitin tu bêjî li dev te eger weze hosa bitin ku her hunermend ji berîka xwe para bidan te ser stranê û muzîka xwe serf bike. Zanî çawa ye, hunerê li cem min ne tiştekî ticarî ye û heta ez sax im jî ez dê xidmeta helbesta ciwan bikim. Helbesta ku xelkê me tiştekî ji wê helbestê fêr bibe, hem netewî be, hem evînî be, hem perwerde be, ez ê xidmeta wê helbestê bikime. Karekê gelekî zehmet e. Bi rastî barê min gelek giran e û di her hevpeyvînekî de jî ez dibêjim e zehmet e ku were mirov karekî rojane bike. Pênc roja ez kar dikim li Swêdê û di eynê wextê de çar heftî salê de bo min vale ye bo hunerî. Ez ez wan çar heftiya jî ez didime hunerî. Karekî gelekî zehmet e bes ji ber ku ez gelekî ji hunerê hez dikim û hemdullah heta roja îro jî malbata min gelekî digel min alîkar e bi taybet bavê min. Em hez dikin bi rastî di xidmeta hunera kurdî ya resen bin. Ji ber vê yekê em berdewam in. Ez bawer im tu ji malbateke hunermendî jî. Eger tu biçekê behsê wê malbatê bikî. Bapîrê min rehma Xwedê lê bê Hecî Ehmedê Feqe Hesen dengê wî gelek xweş bû. Mamê min Azad Feqe jî ew jî li Ewropa dijî ew jî xelkekê me heye li parçê me başûr wî nas dike û li Rojava jî. Bavê min jî çend sal e xidmeta strana kurdî ya resen kiriye bi taybetî bi stranê folklorî ve hatiye naskirin. Tê te pîra min carna wextê ez biçûk bûm dîdarê hunerî yê rûniştinê di mala me de dihatan sazkirin mîna hunermend Mihemed Şêxo, Mihemed Arif Cizrawî. Li malbata min di civatên hunerî de rûniştine û digel bapîrê min û rehma Xwedê lê be bavê min jî stran gotine. Vêca ew eser cihê xwe hêlêştiye heta em hatin Ewropa, em hatin welatê Swîdê. Ez emrê min 13 14 salî bû, bavê min dît dengê min yê gelek xweş e, piştgiriya min kir ji bona ez ez jî bikevim nav warê hunerî de. Destpêkê te dengbêjiyê dest pê kir yan jî stranên dî? Axir zanî çawa bû, ez gelekî hij dengê Nemir Mihemed Şêxo dikim, Meryem Xan, Mihemed Arif Cizrawî, Tahir Tewfîq. Stranê folklorî di mala min de hatiye her dem gotin. Bes wekû dengbêjî wekû dengbêjî yanî carna di rûniştina de di konserta de hetmen mirov stranê dengbêjî dibêjin. Çunku bê wa stranê dengbêjî mirov neşêm çi bingehek mirov ji xwe re deynê. Eger bingeh nebe tu bi xwe jê dizanî mirov nikare li ser stranên Pêşerojê stranên teknîk, stranên modern mirov kar bike. Bê bingeh em ne xudan, em nabin xudan, em ji xwe re bingehek çênakin. Bele. Wisa Narîn, tu wextê stranê dirist dikey tu bo kê dibêjî ewlîka? Bele. Malbata xwe de tu bo kê stranê dibêjî ewlîka? Dema tu stranê dirist dikey, yanî tu dibêjî qerarê didey ez dê vê stranê bêjim. Axir min ji te re got, bavê min gelekî digel min alîkar e. Gava ku stranek ji min re tê pêşkeşkirin ez kesê yekemîn ez jê re stranê dibêjim bavê min e bi rastî. Tu çawa stranê te hilbijêrî Narîn? Bo nimûne te ev albûme ya zimanê dayê çêkir. Te çawa ew stranê te kirîne di nava albûmê de te çawa hilbijartin? Bi rastî helbesta ku xidmeta hunerê di kurdî yê resem bike, helbesta ku giranbuha be ku xelkê me yê di kurd tiştek jê îstîfade bikin ez wê helbestê hildibijêrim. Paş wextê tê li ser hilbijartina awazê destpêkê de divêt awaz û helbest hevdû biguncîne. Ku awaz û helbest hevdû neguncîne destpêkê de nakeve guhê min de. Bo nimûne hazirkirina strana zimanê dayê. Me gelek awaz jê re danîn ku bi keyfa min nebû heta hate dûra kekê hêja Mîhad Elî. Belê çend awaz te danabû? Ji albûmê re? Belê ne ji zimanê dayê re. Çend cara te guhart? Çar cara. Yani cara çaremîn bû cara dumahîke. Heta me me hêlişt ku ew ew awaz bêt ku bi rengek gelek ciwan bi dilê min bû. Min çawa min guhdar kir cih de kete guhê min. Min jê hez kir. Hem ez jî hem mamoste Edîb jî û bavê min jî. Em gelek jî razî bûn. Tu çend maya xwe te maya xwe te kiriye di stranê xwe de? Bo nimûne gelek stranê te heyîn te kiribûne di albûmê de û te jê îna bine der. Ne ev strane ez nabêjim belku ev strane belkî ne ya baş bitim an ne ya xweş bitim bo guhdar. Taybet di zimana zimanê dayê de ne em wekû em li ser strana zimanê dayê em westiyan bi rastî em stranê dî re em newestiyan çunkû yê dî hazir bûn hindik ji wan hazir bûn. Awazê wan û helbestê wan ji zû de ji re hatibûn hazirkirin. Lê bi taybet di zimanê dayê de ji ber ku ziman gelekî ji min re tiştekî dîrokî ye, tiştekî muqedes e. Min xwest em tiştek çêkine ku cihê xwe bigire û besamê xwe bigire heta dîrokê. Ji ber vê yekê jî em gelekî pê re westiyan. Belê te hesta te çawa bû dema te CD'ya xwe belav kirî? Helbet Dream Production bû te belav kir. Li bêjin Kurdistanê. Telefon bû te hate. Ere. Bi rastî min gelek hez kir, ez hez dikim bo bînera jî bêjim. Gel wê belavkirinê ez ez li vê dirê bim û ez pêşwaziya albûmê bikime ji xelkê me yê hêja. Bes ji ber ku bi karê min yê gelekî zehmet e. Min karekî nû wergirtibî li Swêdê. Mesûla min derfet neda min ku ez ez sefer bikime. Ev jî bi rastî min dît tiştekî cihê wê xemgînî bû li cem min. Min nekarî ez seferê Kurdistanê bikim û ez digel belavkirina albûmê ez ez li vîn bûm û li Kurdistanê bim. Ji ber hindê jî te press konferansek negirêda û te çi wisa xwe diyar nekir. Tenê du klîp bûn. Tenê klîpek bû bijîn hatiye belavkirin. Erê wela. Ji ber vê yekê bi rastî min gelek hez kir ez gel belavkirina albûma Zimanê Dayê ez ez li Kurdistanê bim bes heyf û mixabin ku min nekarî ez xidmeta vê albûmê bikim. Bi rengê press konferansek ez bidim ku xelkekî me heye hez dike nêzîk bizanê albûm gelo çawa hate dirûstkirin. Ez bersiva xelkê te me bidim çimku pêwîst e hunermend gava ku albûmê belav dike bi rengekî profesyonalî li ser karê xwe raweste. Lê ji ber ku mixabin yanî em du kara dikin hem karê rojane jî li Swêdê û karê hunerî jî ew derfet ji min re çênebû ku ez ez vala bibim û ez di xidmeta albûmê de bime lê hêvîdar im ku klîp şiyaye xidmetekî baş bike. Hêvîdar im ku ev heyfewîna hinê şiyaye xidmeta albûmê bike. Narîn ez ê tiştekî bêjime te ku Hunermend li Ewropa cewaz e hunermendek li Kurdistanê karê xwe bimeşîne te. Tu dibînî nexweşiyek heye an jî hindek arîşe hene ji bo te dirust dibin zehmet ya hunermendê li Ewropa bijît û li vêrê bijît. Axir gelek zehmet e. Ya yekemîn ew e ku em em dûr in. Em li welatê xerîbiyê ne. Li Swêdê derfet û carna dê te serê mirov ku derfet ji mirov re peyda dibin çi hestê hunerî li cem mirov peyda nabin. Were pênc roja kar bike di wa pênc roja de qet tu ne bi hunerê mijîlî, tu ne civakî, tu xelkekî yê tu xwe ku nêzîkî dilê te ye, hejekerê dengê xwe tu dibînî ku qet ne nêzîkê te ne. Wekû tê naskirin jî Ewropa bi tevahî û Swêd jî Welatekî gelekî sar e. Em dûrî tiştê xweş in, em dûrî huner in, em dûrî em dûrî festîvalan e, em dûrî ahengê xweş in, em dûrî her tiştê ku em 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 jê hez dikin û jê mehrûm in, em dûrî wan e. Narîn, boçî te master bi hunerî nek îna li bêrê? Boçî te bi qanûn duwelî îna? Rastî ew pirs gelek xweş e. Heta roja îro jî ez ne peşîman im ji ber ku Ez gelekî ji yasayê hez dikim. Min hez kir bi rastî bi rêya yasayê xwe ez xidmeta hunera hunera kurdî bikim. Di mafê parastina stranan de û alboman de ez hez dikim xidmet bikim. Di pêşerojê de ez ez jê re kar bikime. Hetmen dê rojek bêt ez ez jê re kar bikim. Du karên rast du karên gelek cuda ne bes hezkirina min ji her du kara jî hebû û ez rihê xwe û canê xwe jî didim her du ka. Narîn, em hemî programên xwe de, ez bêjim ne televîzyona Vîn TV bi tenê belku hindek televîzyonê dî jî yê teng. Behsê mafên parastina hunermenda dikin û her li destpêka damezrandina televîzyonê em ê dibêjin mafên hunermenda û divêtin CD neyne kopîkirin, divêtin mafên wan bi duristahî neberze bin, mafên mulkî û fikrî û qanûnek hebitin bo parastina wan e. Heta nûke çi nehatiye kirin helbet ji layê yasayî ve. Belê. Hîn hunermend neşên xwe bidene êk an tiştekî bikin ku qanûnek bête derkirin bo parastina mafên hewe.